Birê Azad ez dixwazim çend pirsan ji te bipirsim yanê çend pirsan ekê ji xwe bipirsim. Niha dibêjin Kurdistanê Sûriyê. Niha Kurdistanê Sûriyê an ê Kurda ye? Kurdistan ê Kurda ye. Kurdistan ne ê Sûriyê ne ê Ereba ye. Ê ji bo çi em dibêjin ez ji Kurdistanê Sûriyê me? Ha, demê em dibêjin em ji Kurdistanê Sûriyê ne, em bi îradê xwe, bi fikrî xwe, bi ruhî xwe, bi tevahî kahînî xwe em şaşitiyê di gotinê xwe de dikin. Yanê gerek em nebêjin em ji Kurdistanê Sûriyê ji ber ku Kurdistan ê Kurda ye. Demê em dibêjin ez ji Kurdistanê Sûriyê me, yanê îcar em Kurdistanê bi ser Sûriyê ve dihesibînin. Na wena şaş e. Ji ber ku demê Kurdinê me derdikevin Ewropan û Ewropî jê dipirsin dibê tu ji ku derê ye? Dibê ez ji Kurdistanê Sûriyê me. Demê tu dibêjî ez ji Kurdistanê Sûriyê me, Ewropî fehm dikin îcar ev erd erdê Sûriyê ê Ereb û ne yê Kurda ye. Îcar di derê de me şoşitiyek mezin bi gotinê xwe û bi xwe me kirî û me ew ji xwe tune. Yani em xwe bi xwe bi îradê xwe bi gotinê xwe bi şoşbînê dikin û em erdê xwe xwe bi xwe didin filanî û me ew ji xwe tune. Îcar ji nav pê de çê nabe em bêjin ez ji Kurdistanê Sûriyê me. Na çê nabe. Îcar Hevûnokna min nemûnok do, ortoqê vê nemûna li ser çor Kurdist ser çor yolî Kurdistanê çê dibe. Vê nemûnê di bolê xwe kin û ortoqê yolî mesela bên Kurdistanê Tirkiyê an Kurdistanê Iraqê an Kurdistanê Îranê hîn wisa dibêjin nokna vê nemûne ez didim ortoqê xwe bi xwe wê yolînê din jî hîn xwe bi xwe di mêjî xwe de wergir bikin tercüman bikin. Baş e. Îcar Kurdistan ê Kurda ye. Yanê dinya çar yolî xwe hene. Dinya çar yolî xwe hene. Yolîk şemal e, yolîk xerb e, yolîk şerq e, yolîk cenûb e. Hevno bi erebî ne. Lê novî vê yolîno bi kirmancî yanê şerq, xerb, cenûb, şemal bi kirmancî em vê re dibêjin Roj ava, roj hilat, bakur û başûr. Hevna bi kurmancî ne navê xwe hana ne. Yanê wekî me gotî dinya çar yolî xwe hene, her yolîk navî xwe heye. Baş e û Kurdistan jî çar perçe ne. Kurdistan jî çar perçe ne, her perçok li yolîkî ketiye. Her perçok li yolîkî ketiye. Îcar em kê sekin, em kê sekin em li kîjan yolî ne? Li ser wê esasê ortoxê tê bêjî ez ji filan yolî me. Meselen nemûnok ez ê bidim. Em bibên ez ji Efrînê me. Em bêjin ez ji Kurdê Efrînê me he. Efrîn, Qamişlo, Kobanê, Hesekê, Dêrîkê, he, Amûde, Hevno û hîn bajarên din hene. Hevno gî bajarê Kurdan e. Vî yolîyo, hev yoliyê ku Kurdinê me lê rûniştine, vî perçî ne me got Kurdistan çar perçe ne. Îcar vî perçî, hev perço ê Kurdinê me lê rûniştine novî vî perçî roj ava ye. Hev yolîyo novî xwe roj ava ye. Roj ava. Îcar em vê re dibêjin roj avayê Kurdistanê. Em vê re dibêjin roj avayê Kurdistanê. Ha, îcar ji niha û pê de çê nabe em bêjin em ji Kurdistanê Sûrî ne. Ji ber ku demê em dibêjin bi gotinê xwe em dibêjin em ji Kurdistanê Sûriyê ne, em bi îradê xwe, bi gotinê xwe, bi tevahî koyînê xwe em heqî xwe didin xelkê û me hew ji xwe tune ye. Bi gotinê xwe em şoştiyê dikin. Ji bo ku em wê şoşitiyê dori bikin, îcar em ê bêjin ez ji Rojavayê Kurdistanê me. Yanê vî perçî em lê ê min gotî Efrînê, Kobanê, Qamişlo, Amûdê, Hesekê, Dirbêsiyê û û pir bajarên din hene, hev Kurdinê me ê vî yolî gerek hîn bêjin ez ji Rojava me. Yanê ji roj avayê Kurdistanê me. Baş e. Hevonok no min nemûnok do, mîsalek do, ortox vê mîsalê li ser hemî çar parçeyê Kurdistanê çêdibe. Dibêjin ez ji Kurdistanê Tirkiyê me. No. Kurdistan ê Tirkoyê an ê Kurdoyê? Kurdistan ê Kurdoyê. Amed bajarê Kurdoyê. Agirî bajarê Kurdoyê. Dêrsim bajarê Kurdoyê. Çênabe tu bêjê ez ji ji Kurdistanê Tirkî me. Demê tu dibêje ez ji Kurdistanê Tirkiyê me, tu bi îradê xwe bi gotinê xwe tu yanê yanê tu Kurdistanê Tirkiyê tu ser Tirka ve dihesibînê. Eva şaşbîn e. Eva şaşbîn e. Erê îcar vî yolî Ku Kurdinê me lê ê Amedê, ê Agirî, ê Dêrsim hev yolî yo, hewno li kîjan yolî ne? Li yolî Bakûr ne. Novî wî yolî, novî xwe Bakûr e. Yanê hîn konin bêjin ez ji Bakûrê Kurdistanê me. Hînê nebêjin ez ji Kurdistanê Tirkî me. Hînê bêjin ez ji Bakûrê Kurdistanê me. Baş e. Îcar dibêjin ez ji Kurdistanê Iraqê me. Kurdistanê Iraqê an ê Kurdoyê? Kurdistan ê Kurdoyê ne yê Iraqê. Îcar çênabe em gotinê xwe şaş hewl din. Demî hîn wê gotinê hewl didin, hîn gotinê xwe şaş hewl didin. Û hewna xwe bi xwe jî fehm dikin ku tu xwe bi xwe erdî xwe didê wana bi gotinê xwe û te ew ji xwe tune. Tu bi gotinê xwe tu dibê ez ji Kurdistanê Iraqê me wexta dibê ez ji Kurdistanê Iraqê me îcar yanê Kurdistanê Iraqê ya ne yê te ye. Yanê tu gotinê xwe şaş dike. Îcar heva şaşbîn e gotinê hînê şaş nekin ji nav pê de. Heta demên derdikevin Ewropa, Ewropa ji we dipirsin, xelkê Ewropî dibê tu ji ku derê? Tu mesela tu dibê ez ji Kurdistanê Iraqê me ji hewna fehm dikin ku Kurdistan ê Iraqê ye, ne yê Kurda ye. Îcar çênabe hevo hîn di yaliya de şaştiyê dikin. Îcar hînê bêjin ez ji Başûr me. Yanê me got dinya çar yaliyê xwe hene û Kurdistan jî çar parçe ne. Em bibên heger tu li wî yaliyê tê bibê ez ji Başûr me. Ez ji Başûrê Kurdistanê me. Tê nebêje ez ji Kurdistanê Iraqê me. Tê bêje ez ji Başûrê Kurdistanê me. Em werin Êranê. Niha Kermanşah dibên ez ji Kurdistanê Êranê me. Kurdistan ê Êraniya ye an Kurdistan ê Kurda ye? Kurdistan ê Kurda ye. Îcar dîsa hîn bi îradê xwe, bi fikrî xwe, bi kayînî xwe, hîn bi gotinê xwe şaşitiyê dikin û bi gotinê xwe erdî xwe ser erdî xelkê ve dihesibînin û we hoş gotinê xwe û hoş fikrî xwe tune. Hevo fexik e, hevo kêmosî ye. Erê, îcar ji niha pê de hînê nebêjin ez ji Kurdistanê Êranê me. Hînê bêjin ez ji Rojhilatê Kurdistanê me. Yanê Kurdinê me ê wî yolî wê yolîyo rojhilat e. Wê yolîyo navê xwe rojhilat e. Tê bê ez ji rojhilatê Kurdistanê me. Baş e, min vê kêmasîno dîtin nav me Kurdan de heta li ser televîzyona xwendevan jî derdikevin. Yanê vê gotina bi şaşbîn hewl didin. Min xwest ez vê gotina hewl dim ku em vê gotina doğru bikin de ku şaşitî Di nav mêjî me de derkevê û şaştî nav gotinê me de derkevê, de ku em xwe bi xwe nas bikin hev erd erdê me ye û de ku ê der dûrê me jî demê em xelkî Ewropî re deyn dikin de ku xelkî Ewropî jî zanibin ku ev erd erdê Kurda ye ne erdê Tirka ye ne erdê Ereba ye û ne erdê Farisa ye. Lê êkî çû zanibin demê ku tu xwe baş ji wana re hewal dê, tu baş Xweş ji wan re şirove bike, tu bêje Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê. Hana bi konte gotin dore kir. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.